Deng. Hmm, deng hat. Çawa ne? Zor spas. Kurdên me Kurdên me li Brukselê ev qas in. Çiqa hindik in ne? Îja vana re hûn gotine ev şev ser çi ye? Wana dizanin ev şer ew şev ser çi? Em dîsa jî nehatine erê. Niha ez piçek dixwazim mey xim, mey. Enstrumenta kurdî ye. Dawiyê meyê de ez ser Roboskê tiştek lê. Roboskî gundek e. Sinora Kurdistana Bakur û Başûrê de ye. 34 xortên me sinorê de çûn qaçaxê. Sinorê de qaçax tim heye cem me. Îja Artêşa Tirka bi balafira xwe ew 34 kesên me yî xortên me bombe baran kir û kuşt. Îja bifikirin dewletekî balafira xwe dişîne ser xortan. Nav wan de panzdeh şanzdeh salî xortan hebû. Çûn qaçaxê ji ber ku pere lazim e. Bo mektebê dixwazin xwe re telefonekê bistînin, dixwazin. Xort. Ev dewlet ewana re jî tahammul nake. Îja dizanin ev dewletê xwînxwar em bêjin. Çima çêdike? Zanin çima çêdike? Nizanin. Ji ber ku em bilêr şevekê de nikarin bi hev re tiştekî bikin. Loma çêdike. Îja em şevên wisa de meriv gere sazî û şaxsî û tiştan bihêle alîkê. Ji ber ku hûn dizanin miletê halê miletê me rastî li Kurdistana Rojava pir pir xirab e. Niha derdora Afrîn dorpêç bûye, Xwedê neke, Xwedê neke dikare serê me jî tiştekî xirab bînin. Belkî. Mimkun e. Ji ber ku em perçe perçe ne. Wana bikin jî em nikarin tiştek bikin. Ji ber ku ev qas hejmara me, ev qas mejiyê me, ev qas mirovê me heye lê mejiyê me hundirê mejiyê me de tiştek tune ye. Vala ye. Nikarin bi hev re şevekê çêkin. Çend quruşan top bikin, bişînin mirovê xwe. Loma ez pir diêşim tiştî ku sa dibînim. Cara ewil e ez şevekî konserekê didim ev qas hindik kes hatiye. Ev ne normal e. Li Brukselê ev qas kurdê me heye ez zanim. Îja bo çî nayên? Mejiyê min nikare fehm bike. Nexweş e. Îja ev derd û kulê me bifikirin. Ez piçek ji derd û kulê me ewana bînim ziman piçek meylê xim ji we re.